Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê qelekê de ji bernameyê civanê kewê. Tewerê me vê carê li ser rastgûya şi'rê û sextebûna şairan e. Mêvanê vê xelekê jî nivîser û hozanvan Zohêr Kuremark e. Mamosteyên bi xêr hatin. Spas bi xêr hîn jî bi xêr hatin. Spas bo Telefizyona Badînan sat ku ev roke em şejî mêvandariya xwe dîtin. Hîvîdarîn em şên xizmeta bînerê Telefizyona Badînan sat bikin. Seyda Extê em behsê berê em biçin nav babetî de ez hez dikim bizanim ji navê te ka boçî em şi'rê dinivîsin gelo em yanî boçî dinivîsin em wisa hiz yan em wisa hizir dikin ku me şi'reka nivîsayî. Bele. Tu zanî wekî wekî kaniyekê hekel av li erdekî peng ya dê hel erdekî derkeve tu bite kanî. Em jî Em em wextê em tişta nivêsîn û dixînîn û em gelek tişt babeta dixînîn û êş û azar û tişt serê mirov de wekî kaniyekê lê tên bi te ew jî bi rêkekê derdikevin an dê bi te hozan an dê bi te çîrok an dê bi te roman û dê derkevin. Wek em dikeyne peyamek û bi gelê xwe belave dikeyn. Yanî wekî peyamekê ye. Tu neşê di serê te de welê diêt ew tiştê tu dixînî ew hizr û bîrê hemî li defte Pengên mejiyê te de an serê te de gelek pengên bûyîne êdî dê erdekî bi xwe bînin lê derkevin. Îja em hindek çîrok an hindek jî roman an hindek jî helbestê dertixin dikene peyamek û arasteyê gelê xwe dikin. Yanî her her ew tişta tu dibêjî peyam tinê ye yanî ne tiştekî dîtir e. Nexêr peyam tinê nîne. Peyameke tu arasteyê gelê xwe dikey û ew hizir û bîr in û ew xwendin û ew nivîsîn in tu bo gelê xwe tu rêkê xelet nav civakê te de heyî Tu arasteyê rêkê rast dikeyn. Yanî peyameke, peyameka hindê ye ku tu tu ew diyar dêt çewt, ew diyar dêt xelet, ev ê di nav civakî de tu berê wan bi arasteyê başiyê bikey, peyameka niştîmanî ye tu digehînî. Da xelk bizanit ka çawa şi'r jî şi'r jî wekî wekî ew ê yekê ye. Yanî wekî wekî çi babetê dî, wekî meselen wekî wekî babetekê Yê yê nivîserekî ye wextî tu miqalekê nivîsî di erdekî de peyameke tu dê gehînî da xelkek pê da xelkek pê dilxweş bibit û peyamê da tu bigehînî ew xeletiyê te tu çareser bikey civakî de. Seyda yanî gelo em dikarin bêjin her şi'rek bihête nivîsîn gel hebûna şert û mercên wê yên hunerî. Ji hejiyê em bêjinê ev e şi'r e. Heke helbestê mercêt hunerî mercêt helbestê tê de bin Ya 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 arastekirî bit ya helgira peyameka niştîmanî bit belê em şên bêjinê ev e şi'reka nivîsî. Baş e eger vêca em biçin nav mesela ka hozanvan yan jî şair babet em behsê şi'rê û rastgoya şi'rê bikin heqîqeta şi'rê. Hege heqîqeta şi'rê ev e bît ba şairê rastgo kî ye? Şairê rastgo ew e ew ê helgirê peyameka niştîmanî vê bit. Ne ne bi ser çilayana ve bit helgirê peyameka niştîmanî ya rasteqîne bit. Yanî peyameka niştîmanî ya rasteqîne vê bit bo gelê xwe û bo cîhanê jî diyar ket ku helbest jî çi çi ew ê dî dî kêmtir nîne. Meselen çi Çi janrê diyet edebî kêmtir nîne. Ew jî peyameke tu dê gehînî bo bo ew ne dê bo miletê xwe gehînî peyameka niştîmanî bit. Ne bi ser layenekê siyasî ve bit an tu xwe pî layenê siyasî ve ne peyama te vêt ya niştîmanî bit. Heke peyama te Heke tu kurd bît. A? Heke tu kurd bît. Heke tu kurd bî peyama te niştîmanî niştîmanî ye. Paşî ya însanî ye jî. Paşî ya însanî ye jî yanî mirovayetî ye jî. Tu wê peyamê digehînî bo hemî miletê cîhanê û bo miletê xwe. Ewil taybet bo miletê xwe paşî bo miletê cîhanê. Belê. Yanî şairê rastgo li gorî li gorî boçûna cenabê we ew e yê peyameka niştîmanî bigehînî tu pişt re mirovayetî. Belê. Yanî baş e nûke yanî işkaliye heye, işkaliyeka heyî di evê serdemê de. Yanî gelek gelek kes in tên qada şi'rê de. Erebî dibêjinê istishal yani ya bisanahî dikin şi'r. Erê ma rast e wisa şi'r ya ya bisanahî ye? Bi rastî ev vê gavê gelek şairê peyda bîn. Ez nabînim diyardeka xelet, diyardeka baş e. Çunku her şairekî dê mêjû tesnîf ke, dê milet tesnîf ke, dê civak tesnîf ke dika ev e şair e an ev e şair nîne, an şi'rê divî dirist in an tilaw in an tilaw nîne. Ez dibêjim diyardeka xirab nîne. Çunku heke ez şi'rê binivîsim, heke şi'rê min ne şi'r bin, ne tilaw bin, baş nebin, civak teqebila wê nake, mêjû jî dê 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 min tawanbar ke, dê min gunehbar ke, dê bêje te vî şi'r nenivîsîne. Şi'r wisanê ye, heke te nivîsî, te. Civakî teqebila şi'rê kir û te te şi'ra xwe da peyamê civakî azirandin, te azirandin ew dê bi te şi'reka şi'rek dê dê civak piştevanî te ket û mêjû jî dê behsê te ket, dê tarîxekê çêkey, dê mêjûyekê bi xwe tomar key. Pirsyara min erê ev yanî alekî yê pirsyariye. Bes ya dîtir yanî ya dibêjim yanî şi'r hind wisa sehl e yê sanahiye mirov Ama ekser bîte şair û Na wala şi'r geleka bi zehmet e şi'r. Ma min gote te şi'r tu zanî çi ye? Tu jîngehê de werdigirî, tu jiyana xwe de werdigirî. Ew tişt tê bi serê te hatîn, ew diyar dê bi serê te hatîn, ew ew alî arîşe û teng û çelemê bi serê te de hatîn, ew kitêbê te xwendîn, ew ew tiştê te jiyana xwe û jîngehê wergirtîn hemî dibine paşxaneka hizirî bo te. Paşxaneka hizî paşî ew paşxane derdikevit bi te helbest, bi te çîrok, bi te roman, bi te tiştê diyêt edebî. Seyda kî kî şer'iyetê de te têkistê şerî? Li gor boçûna te yanî kî şer'iyetê de tê? Êk rexnegir şer'iyetê didenê ya du jî civak dide tê. Yanî heke civak teqebila şerê te kir seh kirê heke civak civakî seh kirê şerê te ew ê dîne piştevaniya te kir û mîdya Mîdya jî rolekî duserê heye. Gelek cara mîdya şê te ser wê xwe te bikete şearekê ew dî gelek cara jî te şê te bikujit. Heke çi cara muqabile li gel te nehate kirin û kesê piştevaniya te nekir û civakî piştevaniya te nekir tu neşêyî bêjî ez şair im. Çimkî kes te te çi erda ne belav an te ne belave kiribin an te bes civak û mîdya û û rexnegir şên Te bikene şarekê baş. Şên te te ser bêxin û şên te evê dî jî ken. Seyda yanî pila êkê, dereca êkê kî kî şer'iyetê de xwendeva, civak yan mîdya? Her sê her sêka jî rol heye. Her sêka rolê heye. Her sêka rolê heye. Pitir pitir ez dibêjim xwendevay rolê hey. Pitir xwendevay rolê hey. Şinîka mîdya êt, mîdya jî derecekê êt ew jî çunku ew jî wî jî rolekê giringê tê da hey. Ew reklam bo çê. Derfetê de. Ba heke viga vê hindek mîdya bo hindeka gelek her royê televîzyonekê ew ê dî û çi şearê tosa jî nîne. Ne wisa tevî bes badê çunku xwe hevalî ne biraderî yani asıl vêt vêt rolekî bide tê ew dî. Îja mîdya jî rolê hey û xwendevay bi taybetî civakî civakê xwendvane dê te te helsengîne dê te helsengîne û mêjû jî teb'an rehmê li kesê nabe. Heke tu ez şair nebim an tu şair nebî dê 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 çîne ew diya dîrokê de. Seyda yanî vê vê dumahîkê yanî qada edebî ya tije boyî ji nivîsera û şaira û yanî roman nivîsa û çîrok nivîsa her çende bîtin yanî diyardeka saxlem bît lê her alekî dîva ne saxlem ye jî heve yanî yanî tu tu yanî tu vê babetê çawa şîrove dike. Tu zanî ez dibînim eger şair hebin eke xwe bi şair bînit û binivîsit û çi çi meselen babetê edebî yanî babetê edebî witara bîn teqayê yan çîroka binivîsit yan romanê yan şiirê binivîsit diyarde de ez nabînim diyardeka nesaxlem çi bi piçekî nesaxlem jî tê de bes diyardeka baş e çimkû min gote te dê civak tesnîf ket û dê mîdya tesnîf ket û dê xwendevan tesnîf ket û dê mêjû jî tesnîf ket ka ev e ev e şair e an ne. Yanî ez dibînim diyardeka diyardeka baş e. Çimku wisa naçite serî bo bo şairekî. Dê berdewam bit, berdewam nabit, dê dê her ser helwîstê xwe yê şiirê bit çimku şiir helwîst e. Naçê bi tu ji helwîstî ji helwîstê xwe bêye xarê. Vîca dê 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 civak û xwendevan û mîdya û ewê dî te helsengînin. Ka tu şair î an ne? An şiirê te baş in an ne? Peyama niştîmanî fi te heye an ne? Peyama mirovayetî fi te heye an ne? Heke ev peyama tu helgirê vê peyamê nebî, ez bawer nakim şêt îstîmrariyê biket, berdewamiyê neşê bide te şiirê xwe. Mamosta ma ne fere em cudahiyê bikene di navbera hozanvanekî yê bi xîna xwe dinivîsît û êkê dîtir Yê li hêviya sodfekî, yê bo xwe hindek peyva kom diket. Yanî di heman dem de xwendevayî dixapînît û rexnegirî jî. Belê ew geleka giring e. Geleka giring e şair, şairê dirist yê rasteqîn e û şairekî ye ku te gotî li delîva bigerit û xwe bi tedarî bikete şair, ew bêne jêkvavartin. Kî dê jêkvavêrit? Êk dê rexnegir jêkvavêrit, dê civak jêkvarê, dê xwendevan jêkvavêrit ka ev e şair e an ne. Ka peyamê wî çewanê ne, ka şiirê wî çewanê ye, ka çend. Çend helgirê peyameka mezin e ya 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 mirovayetiyê ye ya niştîmanî ye ka dê ew ew dê dê wî helsengî ew ew bê şik bê guman ew dê mîte bi rê ve nîveka rêkê ve ew ê bi tedarî xwe bikete şair. Mirov neşê bi tedarî bite şair. Vê gavê tu şirekî bi tedarî binivîsî, kutekê li xwe bike û şirekî binivîsî şireka leng ya lawaz derkevit. Hema hinde peyvin dê rêz key. Wanê em tu neşêyî bêjî ew şair. Tu xudanê çend dîwaneka jî bi em neşêyî bêjine xwe şair. Vê gavê ez xudanê çar dîwana me. Bi dîwanek cî heye ya li ber çapê hêşta jî ez neşêm bêjime xwe ez şair im. Belê mamosta. Me noke yanî me yek ji arîşên mesela şi'rê û rastgoya şi'rê. Tiştekî heye jê re dibêjine pirbûna berhemî. Belê. Yanî caran pirbûna berhemî tu wekî şair yanî tu çawa seh dike vê meselê? Pirbûna berhemî nîşana serkeftinê ye yan jî ya lawazbûnê ye yan jî newekî xapandinê tê de heye? Tu zanî berhem berhem mirovî mirovî teqeyîma mirovî nakin yanî helsenga dinê bo mirovî nakin mirovî gelek berhem hebit. Ihtimal e gelek cara tu dê bi şi'rekê biye şair. Hindek şair me yê theyn nav û dengê wan ê belav e. Bi şi'rekî, şi'reka geleka can ya înay yê bûye şair. Gelek cara jî tu bi çar pênc pertoka jî nabiye şair. Mixabin vavartin nîne, çi dezgayekê nezahet yê paqiş nîne ku şaira bi helsengînin, şi'rê wan bi helsengînin ka kî şair e û kî şair nîne. Ev diyardeya heye bes dîsa ez nabînim diyardeka xelet. Çimku vêt hemî tişt hebin, civakê hemî tişt tê de hebin. Bes yê yê serkeftî û şi'reka baş hebe dê rêka xwe ket û dê çito derbas bit, yê yê zîrek jî nebit û şi'rê tî baş nebin dê mîn te pirê ve. Dê mîn te pirê ve û dê şnîka bi xwe hesiyet û dê destê şi'rê berdet. Mamosta yanî bo nimûne tu heftiyê hozanekî bîniya xwar di Sosyal medya. Ne xwe cerîdekî de. Cerî belê. Û her her sal dîwanek. Belê. Yanî ev e tu çawa dibînî wisa? Ê man min gote te ne şert e, ne şert e dîwan in, ne şert e tu hemî gava şi'rekê te ewî diyekê da bîte bîniye xwarê. Ew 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 helsangandinê bo bo şairî nakin. Min min gote te civak e û dezgahekê nezahetê paqiş hebit helsengînê dika ev e şi'r in ev e dinivîsit an hema ev e hinde hizr û bîr in ew jî dariste ser qelemî û xwe hesab diket şair. Yanî dê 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 ête tesnîf kirin. Heke vê gavê jî neyête tesnîf kirin dê her wextek êt dê dê şair û neşaira ji yek cuda kin. Mixabin vê gavê ev e nîne. Ez bînim ne şert e. Ne şert e te gelek berhem hebin an te gelek dîwan hebin an tu her roj şirekê bînê xar an tu usbu'ê bînê xar an tu her sal berhemekî bînê xar. Ew ew ez her sal berhemekî tînme xar bes ez hêşta neşêm bêjime xwe şair. Î cara pirbûna berhema jî yanî ne nabîte mercê ku kêm tiştekî ne baş e yanî. Bütün tabiatê şairî yanî yê pir berhem heke heke gelek gelek berhem jî bin heke şiirê twît baş bin ena bînim xirab bin heke xwe şiirê twît lawaz bin û law nebin ez bînim belê dê lawazî tê de hebit. Her sal berhemekî û heke yê yê cidî li ser şûl neket û yê baş nebit û hejî hejî belavkirinê nebit ez nabînim dê dê serketî. Ango yanî eger ne êşeka ne deronî ne ya cesteyî pa tu çawa yanî tu her sal dîwanekî binivîsî tu her her heftiyê hozanekî binivîsî. Vêca ev ev manê ihtimala hindeka hindeka hizir û zihna wan a geleka ewê diye. Gelek gelek dixînin, gelek kitêba dixînin. Kesekî bû kesekî ferq dike. Kesekî bû yekî taban gelek ferq e. Yekî gelek gelek geleka xandî, gelek tiştê li def heyî serê wî yê tijî ye, paşxana wî ya hizirî geleka boş e. Ihtimala şêt her sal berhemekî bîn texarê. Êk jî neşêt. Êk jî di salê şi'rekî întexar çê bi şi'ra wî ya xweş bit. Ev ê ev ê berhemî jî întexar çê bit, de şi'rê tu gelek xweş tê de bin hindek jî ne. Hema wê hosanê ye. Seyda mane yanî ew wek dibêjin fere şairê rastgoyî di ezmûna xwe de yanî ezmûnek hebît. Belê belê. Vêt vêt ezmûnek hebit û rêkeka taybet hebit ya şi'rê. Ne hema dîf evî dekî çit ev evî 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 dê bi xwe rêkekî helbêjê dê şi'rê tu ser rêkekî bin. Vê gavê ez ez şair im ez şair im ez neşim wekî şairekê dî şi'rê binivîsim. Ez bi rêka xwe dinivîsim êkê dî bi rêka xwe dinivîsit. Ew wekî xwe dinivîsit ez wekî xwe dinivîsim. Min min rêkeka taybet a şi'rê nivîsînê de heye. Êkê dî wekî min neşim nivîsim. Dî ez tê me neşim şi'rê wekî êkê dî binivîsim. Yanî her êkî rêka xwe ya heye taybet dê bi xwe rêkekê girit di şi'rê ser wê rêkê çit. Bel Seyda em yanî me behsê pir pir berhemiyê kir, pir berhemiyê kir. Yanî li gorî boçûna te çi çi pîver hene em bikarin bizanin ka kî şair e yê rastgo ye û kî dî yê ne rastgo ye. Ê manê pîverê şairî şi'rê wî ne. Pîverê şairî şi'rê wî ne. Eger baş bin û civakî û rexnegira û mexnekesaziyek hebe bêt ewan ewan şi'ra bi helsengînit. Sehketê ka şi eve şi'r in an şi'r nîn in, ew dê çite di xana şaira de. Eger şi'rêt wî şi'rêt lawaz bin û hema hinde pey bin, rêz kiribin û civak hin teqebila wan naket û rexnegir rexnegir rexna xwe li ser na derbirin û mîdya hin tewîdya wî naket, em neşên bêjîn evî evî rêka xwe ya kirî. Ew jî şaireke ihtimala şairekê yê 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 lawaz e. Ew jî dîf şiyanêt xwe şiyanêt wî hindin. Ihtimala gelek nexandiye, ihtimala gelek serbor bi serî nehatîne. Çunku jiyan serbora bi serê mirovî tînit, mirovî dikete şair. Mesela wekî em behsê cenabê te bikin, mesela serbora te piştî çend sala ji xwendinê û mutabeê û dîvçûnê heta te şerek nivîsî. Belê e. Taban min min gelek gelek kitêbê dixwandî, min gelek romanê dixwandî, min gelek evîdiyê dixwandî û gelek êş û azar min bi xwe dîtîn hema ez ê di nav de. Ev ev zulma li me hatiye kirin û ev tedariya li miletê me hatiye kirin û ev bêdadiya li miletê me hatiye kirin. Ev e hemî û tiştê min jiyanê de dîtîn, min jîngeha xwe de dîtîn wel min kir ku ez berê xwe bideme şi'rê. Yanî ne hema ez ez hatîme hema gotire hatîm şi'rek binivîs. Nu ke vê gavê êkê êkê ummî êkê ummî nezanit çi kitêb jî nexwend ma di çawa şê şi'reka şi'reka yanî ya ciwan ihtimal e kêm kêm hebin di çawa şê şi'rekî li derbirîniş hest derbirîniş êş û azarê miletê xwe ke derbirîniş ciwaniya ciwanî û rewşa siroştê Kurdistanê ke mesela dê derbirînê dê rexnêl civakî girt ma dê ew çawa şê vê te gelek kitêb xwendin bo te paşxaneka hizrî bo te bo te çê bibit da tu bi şê wê wan dike yek tabloyek dike tabloyekê ciwan çi bi şêwekê şi'rê çi bi şêwê şêwê çîrokekê romanekê dê derêxî yanî êş û azarê miletê xwe ne hinde rexne ne ser miletî hindek diyar dêt ne ciwan in ser miletî tu dê tu dê an diyar dêt xwe diyar dêt însanî jî yanî tu dê peyameka însanî jî gehînî tu wê de. Mamoste li gorî bo çona cenabê we yanî ji bilî xwendinê û paşxana hizrî û fikirî û taban ew ew darorî ne yanî çi çi dî hene yanî ma çone û geryan û sefer jî ne baştir e bo şairî heta ezmûna wî germ Belê ew jî gelek e belê tu dîmena dibînî manê ew e tu ciwaniyê tu ciwaniya tişta dibînî sirûşta dibînî çî çi erdê mêjoyî dibînî kitêbê mêjoyî dixînî çî tiştê ciwan dibînî tu rîdana dibînî tu çi erda ev hemî bo te bo te hizrekê çêdikin ew hizir dê vêja êkeye dêkeye dêkeye wekî dahênanekê çêkey ka dikeye çîrok ka dikeye helbest ka dikeye roman belê ew geleka giring e seredanim çi erda ciha bizanî xwe cihêt mêjoyî bizanî tu dê tu dê şi'rekê nivîsên de tiştê ji welatê xwe jî derkeve e tiştê mêjoyî tê de e e mexseda min ne welat tenê ye mesela dê çî seferekê beye Îranê dê beye Tirkî dê beye de dewletê cîranê xwe dên de tişta li wêrê bînî dê tiştê mêjoyî li wêrê bînî çunke şi'rekê nivîsên de tiştê mêjoyî tê de Vê tu wan ciha teqrîben em zanî li kî vêne, çewanê ne, çi hatiye li vêrê, çi rîdan çêbîne, hemî dê keye tabloyeka şi'rî. Seyda tu li gel hindê ku şair, hindek şair hene gel hozanê xwe naguncin Seyda. Yani li ser minberê tiştek e û li cadê tiştek e. Li ser sosyal medya tiştek e, wextê tu wî heqîqî dibînî. Gelek jê dûr. Ez li gel hindê nînim. Madem tu şair î, şair î dil dê sosyal medyayê şair bî, dil cadê şair bî, dil gel xelkî şair bî, dil gel komelgehê xwe, dil gel civakî hemiyê şair bî, dê peyama xwe gehînî. Ne tu şair şairek bî yê durî bî. Li vêrê tiştekî binivîsî li wê re heb çî melaqiya bo tiştekê dî bikey. Ez gel hindê nînim. Tu helwîst çawa dihelsengînî Seyda? Şi'r aya helwîst e yan ne? Bêguman helwîst e. Bêguman helwîst e û helwîstekê bi te helwîstekê paqiş hebit û ji wî helwîstî neyê te xarê. Bêt peyama te peyameka mezin bit. Yanî ne peyameka layenekî bê tu bi êkê tiştekî ve yê girêdayî bê peyameka niştîmanî bit, peyameka mirovayetî bit û helwîstê te helwîstekê negor bit. Şair bêt helwîstê wî yê negor bit. Ser şi'ra xwe yê berdewam bit. Seyda tu prosê çawa dixînî? Mesela şi'r mane prose ye. Û ihtimale. bîte proje jî. Tu wekî şairekî wekî Zuhêr Goremarkî şair yanî prose û proje şiirê li dev te çawa nîne? Proje proje şiirê manê min gote te vê te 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 ew li berê binyatekê bo şiira xwe danî bo rêkekê bo şiira xwe danî rêkeke taybet te hebit ew ê şiirê bikeye projekê niştîmanî. Şiira te projek bit projekê niştîmanî projekê mirovayetî bit. Hemî layenê jiyana komalgehê te, civakê te, welatê te, axa te, niştîmanê te pê ve girêdayî bit. Ji bilî peyama ji xwe re meztir ku peyameka mirovayetî ye, însaneyetî ye vê gel şerê te de bit. Yanî te projekê mezin. Çunke eke tu şairekê bi layenekî ve girêdayî bidê şairê wî layenî bî. Bes dê tiştê wî baş bînî, bes dê tiştê wî law bînî. Layenê dî tu hemiya dê dê îhmal key. Dê deye layekî bes heke te projekê niştîmanî te hebit, projekê mirovatî te hebit. Hemî tiştê niştîmanî xwe tu bike şiira xwe de dê hilgirê peyameka mezin bî. Ew jî peyameka niştîmanî ye û peyameka mirovayetî ye. Mamosta hizrê hizir. Manê şiir heke hizir tê de nebît dibîte bes çi? Yani dibîte riste. Tabloyekê req û hişk û çi tê de. Yani hizrê çi çi rîberê xwe heye di şiirê cenabê te de? Vê şiir vê şiir hizrek bit. Heke şiir hizir nebit ew tu dê tu dê sehkê te hizrekay. Dê wê hizrê darê jî keye şiir. Dê şiir ew hizir ka çi babetê te li ser çi ye dê hizirekê li ser babetekî çêke. Tu dê tu dê êy wê hizirê keye peyv û dê keye helbest û dê îniye xwarê. Yanî heke te hizir nebit ma dê çawa dê çawa şiirekê çêke. Vê te hizir vê tu ewil hizirekê bikey ka ez dê babetekî ser çi nivêsim ka dê an babetê min ser çi ye gelek cara şiir bi xwe têt. Ne bi tedarî mirov tînit hema ew bi xwe têt tu dê êy sehkê bes vê şiira te babetek tê de bit. Tu wî babetî tu wî babetî bo xelkî bigehînî ka vija babetê te çi ye? Rexne ye, ciwanî ye, ciwanî ye, rexne ye, diyardek e, diyardeka komelayetî ye te divê bigehînî ka te çi divê tu tu wê hizirê de bikeye peyam, wê peyamê bo civakî, bo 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 civakî, bo mirovayetiyê bigehînî dê wê hizirê keye ew tiştê te divê. Vija ihtimala tu êk dê kete roman, êk dê kete çîrok, Êk dê kete gotarek û dê întexarê. Seyda te heta nûke te çar çar dîwan hene. Belê. Yani ferqa navbera ya êkê û ya ya duê û ya heta ya çarê. Yani ew fasle ew ew çend çend sal bûn her êk ji wan. Tu zanî şi'r şi'r min ji mêje nivîsîn bes ez netwêriyan belave kem. Salet 85 min şi'r nivîsîn 88 min karwan da ya wî xwe ser demê be'siya min min şi'rekî nabû xar. Min hêla 85 heta 2012 min çi şi'r belav nekir. Min nivîsîbûn dirist bûn dîwanê min min ne belave dikin ez netwêriyan belave kem. Ez tirsiyam min got tirsim şi'rê min şi'rê baş nebin xelkê guhdariya wan neket xelkek jê razî nebit min tiştekî serve serve hebit xelk pê aciz bibit an peyama min peyameka ciwan nebit an şi'rê min ciwan nebin helsengandina wan xelkek yariyet xwe pê biket ez netwîran belave kem. Ji 2012 min birin hinde nîşa hinde biradera den bi hinde biradera den gotin tu bo çî belave nake şi'rê te gelek dixweşin. Min got bi xwedê hal û meselên min ev ne ez newêrim belave kem ez tirsim tu law nebin. Ez tirsim xelkek gazinda jê biket. Min ji nîka ji prosê min ji 2012 dest pê kir. 2012 paşî 2016 paşî 18 û 19 ev e bî cîhad ya dî jî belave kem. Ez dibînim xelkek teqebila şi'rê min diket xelkekî pêxweş e wekî wekî cenabê hewe gelek cara sosyal medyayê hatîne gazî kiriye min eger min tiştek neba panê ez hema min meselê tearifê û ewî dê li gel hewe hind nînin ku ema hîn bên bêjin ev e hevalê min e an biraderê min e an yasê min e da vî beyn dîdarekî li gel bikin eke tiştê tiştek min e bi ihtimala hîn nehatiban. Gelek medya karê dî nayên panê nayên bes min hosa dît ez hosa dibînim min tiştekê vê hey lewa radyo televizyon medya am gelek cara ez ê mêvan kirîm ez ê birîm ya ji min ve tiştekî min hey ji ber hindê ez berdamiyê deme şerê. Mamosta dibêjin gelek cara şi'r dibîte dehiye. Şi'r û xwe. Yani şi'r dibîte dehiya şairekî. Bele. Vêca li vêrê yani em gazindê şi'rê bikin an şairî. Taban dê gazdê şairî key. Şiir dê gazdê şairî key. Eger şiir şiir bite zehiya şairî mana wê şairî çi nekiriye? Boçî dê bite zehiye? Bila vê şiireka baş binê da ne bite zehiye da. Şiir û şair her du her du zîrek bin û baş bin şiira wî jî baş bin ne bite zehiya wî an şair bi xwe ne bite zehiya şiirê. Baş e em çawa dikarin yanî wek dibêjin balansakî çêkin li vêrê. Yanî heta yanî şair yan jî şiir nebîta zehiya wî. Balansê dê çawa ragirî? Dê balansê di mîte li ser ser te bi xwe. Ka tu çendê çendê zîrekî, tu çendê melevanî, tu çendê şarezayî da tu şiira te nebite zehiye an tu nebiye zehiye şiira xwe. Pitir şiir dibite zehiye wî. Vê tu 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 gelekê pehlewan bî, şaraza bî, zanî dê çawa peyvalêk dey, dê çawa peyamê yeynî, ka civakê te çi divêt, ka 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 cîhanê mirovayetiyê çi divêt, vê tu şiirekê wisa bigehînî ku ku bara pitira xelkî pê pê dilxweş bibin, keyfa wan pê bê, dilê xelkî xweş bikin, peyama zorbey xelkî be jî. Vê şiir peyama zorbey xelkî be ne peyama te bi tenê be, divê xelk hemî hejê bike. Çunke em peyama min heke peyama min bi tenê bit hema bo min xwe bi tenê bit, ma dê hema her bînit ez bi tenê bes vê peyama min wisa bit zorbeya xelkî hejê bikin, heş wê peyamê bikin. Belê. Seyda Mane Ferhat têkistê hozanvanî yê hunerî. Ew jî her dirêjepêdan bît bo projeyê wî yê ciwanî û rewşenbîriyê giştî. Belê belê çawa çawa ew jî dê mîte li ser rewşenbîriya te, dê mîte li ser pehlewaniya te, dê mîte li ser zîrekiya te, dîf wî projeyê te hey vêt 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 ew jî derbirînêş hizir û bîr û rewşenbîriya şairî an wî ewî dî bikin, wî rewşenbîrî bikin, ew an wî çîroknivêsî bikin, an wî romannivêsî bikin, ew ê ew nivêsit. Taban rengvedana wî ye. Belê. Rengvedana wî ye. Seyda min teqrîben dumahîk pirsyar heye. Ev pirsyara min jî nizanim ev cihê em gelê cihek gelekî serencrakêş e. Gelekî xweş e. Ev cihe yanî çi kar tê kirin ser te dikir wek şair? Ya taban cihê ciwan we dibêjin dibêjin şair gelek ciwaniyê tête helxeletandin. Yani tiştê ciwan dibîne, diyarda dibîne, tiştê te ew ev jî te ser siruştê ciwanê van çiya Bexda van çiya van erda van ew ew jî wel mirovî diket. Taban min helbesteka hê min ser vî ha vî gundiya nivêsî ev çiya xir min ê dikirîne tê de. Taban ciwanî jî gelek tesîr li mirovî diket. Mirovî dikete şair diyarde jî nexweşî jî êş û azar jî wel mirovî dikin û xwandin pitir pertoka hindî tu bixwînî dê paşxaneka hizrî bo te çêbit. Ew paşxana hizrî dê wekî kaniyekê divê derkevit. Wî de herek bi rêkekî dê derkevit. Badê ciwaniya van çiya û Kurdistanê û siyaretîka û tamam min şiireke li ser siyaretîka hey. Te te bîra te tê tu çi parçekî jê bêjî? Dibêje aha li bîra min nîne. Bîra te nayê? Li bîra min nayê. Teke te got ba daînim. Xir xir çiyayê tê de û eveyê tê de û xer ewî dê tê de. Bel. Mamosta yanî şair li ser minberê û li ketiya nivîsera û li ser sosyal medya kîş ji van ciha qada wî ya serekî ye? Kîş ji van çepera wî ye? Çeperê wî yê ez nabînim sosyal medya jî dewrê dewrê hey û li ser mînbera jî dewrê hey û li ewa dî kîrê bû te got. Yani sosyal medya ser minberê ser minberê û ê ketiya nivîsera. Ê ketiya nivîsera. Ev jî her pîver her êkî pîverê xwe yê hey. Her êkî pîverê xwe yê hey. Ew ew pîver ew in yê te ka dê bija kin teqabila wan ker yani yani ne ne sosyal medya bi tenê te nakete şair an mînbera ê ketiya nivîsera an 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 mînbereka dî. Ê ketiya nivîsera yan mînberek. Divêtin şair jî yanî mifayê ji vê globalîzmê bînî vê vê. Taban ev taban ev ev pêşketina hey ev pêşketina hey ev teknolojiya hey vê şair der bibirit vêca kir tu tu dê der birî ihtimal ê ketiya nivîsera da ihtimal ê sosyal medyayê di sehgeyê jî ka çend teqebila te dikin. Yani sosyal medya jî rolekî giringî hey hate pêş bixit ema êk ji wan ez bûm Min sosyal medyayê wel min kir ez şiira binivîsim. Hevala piştevaniya min kir, harîkariya min kir, ez gazî kirime radyo, ez gazî kirime televizyona. Yani yani rêkeka baş e. Çunku gelek cara gelek cara mesela dê rojname govarek tu tişta firêkey na întexarî. Dîv zewqê wî ye ihtimal te naniyased, ihtimal te ew dî ket. Dê vîca tu mecbûrî dê rêkeka dî girî dê sehke sosyal medya dê bexdê te gelek heval bo şi'ra te çêbûn te gelek piştevan hene. An gelek cara dê wextê tu wisa çêdike dê êketiya nivîsera gazî te ke dê bo te korekê şi'rê dane mana te tiştekê kirî. Vîca gelek cara jî Heko min gotî nahêlin, meselen dê şi'rekê firê kiriye, firêke ye govarekê. An ger rêbaza wan a govarê naguncît, an tişteke li dilê wan nayêt, nê şair jî, şair jî heko şi'rê nivîsî meqûl nîne hemî hejê bikin. Mane hemî hejê nake şi'rê, çi bi şi'rê tu hindek ewê dî hindek hejê neke, çend şi'ir jî bit, an hema min bi niyasin jî dê bêjin em hez şi'rê tu wî nakin. Mesele di vêrê jî daye heye. Mamoste ez spasiya te dikem ku tu vê carê vê xelekê mêvanê me bû zor spas bo te. Zor spas bo hewe jî ez spasiya hewe dikem bo vî bernamê bernamê jivanê kevê. Bînerên hêja ev xeleke bi dûmahêk hat heta em û hûn û careke dîtir bi min jêr çavdêriya xwe de.